Roja Şemiyê li taxa Eşrefiyê li bajarê Efrînê, grûpeke çekdar ji dizan hêrîş birin ser hejmarek ji malan û kelûpelên wan dizîn. Di vê derbarê de, malpera Efrînpost belav kir ku li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê, grûpeke çekdar hêrîş birin ser mala welatiyê Kurd Munzir Hebeş ji gundê Dîkê yê bi ser navçeya Bilbilê û pere bi qasî 700 dolaran digel du mobayl û kelûpelên navmal dizîn. Her li taxa Eşrefiyê ya Efrînê, heman grûp hêrîş birin ser mala welatiyê Kurd Ebdurehman Hesen ji gundê Kîmarê, hinek pere û kelûpelên navmal dizîn, lê zanyariyên bêtir li ser tiştên hatine dizîn xuya nebûn. Grûpa çekdar dema hêrîşkirina ser malan, xwediyên wan malan di mal de bûn. Ji ber wê jî sprey yê bêhişkirinê bi kar dihanîn û kesê rastî wan dihatin bêhiş dikirin. Piştre derbasî navmal dibûn û tişt didizîn. Her di vê derbarê de li bajarê Efrînê motorek li kolana Vêlet a welatiyê Kurd Mihemed Xelîl ji gundê Keferşîlê hate dizîn. Ji aliyeke din de, malpera Efrînpost hejmarek ji wêneyên daristanên derdora Gola Meydankê belav kirin. Tê de xuya dibe ku rûberên fereh ji daristanên merxan hatine birîn. Ev dar ji aliyê grûpên çekdar ên bi ser dagîrkeriya Tirkiyê ve têne birîn û bi mebesta firotina wan û qezencên diravî. Tê texmînkirin ku li herêma Efrînê rûberên daristanên hatine birîn û şewitandin nêzîkî 11,000 kîlometr ducar e, ji koma giştî ya daristanan ku berê digihîşt 3,000 kîlometr ducar e. Li Tehranê paytexta Îranê, Seîd Xetîbzede peyvdarê bi navê Wezareta Derve yê Îranê di konferanseke rojnamevanî de ragihand ku Wezîrê Derve yê Îranê dê berê xwe bide New Yorkê bi mebesta encamdana civînên dualî bo plana karê hevbeş. Biryara Wezîrê Derve yê Îranê digel berpirsên 45 welatan bicive. Di nav wan de Wezîrê Derve yê welatên endam di rêkeftina etomî de bi taybetî Rûsya, Çîn, Brîtanya û Almanya. Di vê derbarê de Xetîbzade got, Wezîrê Derve dê civînên dualî yên cuda digel hemû wezîrên derve yên grûpa P4+1 bike. Lê heger were xwestin, dibe Îran digel hemiyan bi hev re kom bibe. Sebaret bi helwesta Amerîka, Xetîbzade got, Em çi pabendiyê ji bo ti kesî pêşkêş nakin, ji yê di naveroka plana giştî ya kar de hatiye bêtir be. Hevdem em bi qezenceke kêmtir razî nabin, ji wê qezencê ku di naveroka planê de bo me hatiye destnîşankirin. Piştî tevgera Talîbanê li Efxanistanê navê Wezareta Karûbarên Jinan guherî û navê Wizaret el-Emr bil-Merûf wen-Nehy anil-Munker lê kir, îro çalakvanên mafên jinan li Kabûla Efxanistanê xwepêşandanek bi rê ve birin û paşê konferanseke rojnamevanî li dar xistin. Çalakvanek li xwepêşandanê beşdar bû got, Talîbanê yek ji sozên ku wê di kongira Qetarê de dabûn pêk neaniye. Loma em wek çalakvan û siyasetmedar îro li vir civiyane. Talîbanê sozek jî bi cih neanî, mafên mirovan paşguh kirin û ew jinan wek nehîne digirin. Wezareta El-Emr bil-Merûf wen-Nehy anil-Munker berê hebû, lê piştî pênc salan ji hukmê Talîbanê bi taybetî di sala 2001ê de piştî ku hêzên Amerîkî li Efxanistanê bi cih bûn, ew wezaret hate betalkirin. Di sala 2006an de Serokê Efxanî Hamid Karazî ji ber fişara muhafizkarên oldar şaxeke hikûmî ku dişibhe vê wezaretê damezrand, lê bi erkên kêmtir bû. Piştî ku Efxanistanê ji aliyê Talîbanê ve hate desteserkirin, gelek xwepêşandanên jinan li paytexta Efxanistanê hatin lidarxistin. Doh Yekşemê, termê serokê berê yê Cezayirê Ebdulezîz Bouteflîqa li Cezayira paytext hate veşartin. Di dîmenan de xuya ye ku darebest û tabûta serokê koçkirî li ser trimbêleke serbazî bû û di nav cemewaran re hate birin. Ajansa Nûçeyên Cezayirî belav kir, Serokê Cezayirê Ebdulmecîd Tîbûn û rayedarên payebilind ên dewletê û her wiha malbata serokê koçkirî li merasîmê beşdar bûn. Serokê Cezayirê yê berê di 84 saliya xwe de koça dawî kir û wî di navbera salên 1999an û 2019an de serokatiya wî welatî kiribû. Piştre xelkê li dijî wî derketin û red kirin ku ji bo cara pêncemîn bibe serokê welêt. Vê yekê hîşt ku ew. Dest ji kar berde. Li girava La Palma di nav giravên Kanarî ên bi ser Îspanyayê, volkana La Palma teqiyo û bûye egerê derxistina xelkê giravê. Di vê derborê de xelkên vê giravê ku nêzîkî 5000 kes in ji ber metirsiyên volkanê ji giravê hatin derxistin. Dîmenên îro hatine belavkirin, xuya dikin ku zanayên seysmolojî yan zanista volkanan vê rewşê dinirxînin û bi metirsîdar didin zanîn. Yek ji xelkê vê giravê ku piştî teqîna volkanê ji giravê hate derxistin, dibêje, Destpêkê me dengek gelek bihêz bihîst, piştre me dîmanên spî û gewr li ezmên dîtin. Tê zanîn ku dawîtirîn teqîna volkanê li giravên Kenarî di sala 2011 an li girava Êl Hîro li başûrê La Palma bû.